Li dîv biryareke Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, nabît karmendên Wezareta Navxwe û Polîs û Asayîş û Pasewan û Pêşmerge û Zêrevanî hîç rengekî trombêlên teksî bihajon. Li dûr vî babetî jî Rêveberiya Hatinûçûnê li parêzgeha Dihokê ragihand, niha ev biryare keftiye bi warê cêbecêkirinê û her ji êkî meha sê û bo mawê sê heyvan ferehemî şofêrên teksî a pêdaçûna trombêlên xwe bikin. Berûva ji her kesekê ta destpêka meha şeş pêgirî vê biryarê nebît, dê hête sizadan. Nabît hîç awayekê efser û karmendên hêzê di navxwe, asayîş, polîs, zêrevanî, pêşmerge, hatinûçûn, polîsên pasewan, polîsên gumrika, hemî karbedest û piledar û karmend û hemî hêzê di navxweyî û hêzên pêşmergeyî ji evir wê ve Hajotina trompêla teksiyê bikin bi biryareke fermî ji aliyê Wezareta Navxwe hatiye qedexekirin. Ji bilî hêzên navxwe û pêşmerge û asayîşê, di heman dem de mamosta û fermanberên mîriyên pile şeş û di ser de nabît şofêriya teksiyê bikin û her fermanberekê serpêçiya vê biryarê jî biket, dê destîriya hajotinê jê hite wergirtin û trombêl jî hite desteserkirin. Nabît. Kadirê wezîfî anku fermanberê mîrî û hikûmî mamosta jî ji ev rûyê ve hajotina otombêla teksiyê bikin. Tenê ew mozîfe ew kadire nebît yê wezîfî fermanbere nebît ev ê pila wî bo ca wî ya kêm mûçê wî yê kêm pêrabûn dê bi vî rengî bitin. Ev kesê hene dê te sizadan Destîran tê de kêşan, trompêlê de hiciz kirin. Biryara Wezareta Navxwe bûye cihê dilgiraniya şofêrên teksîya bi giştî û fermanberên mîrî bi taybetî. Ji ber ku piştî vê biryarê bazarê trombêlên teksiyê de ketiye û hevwelatî ji vê çendê zerarmend bûyne. Dîsan ev biryare dê barê ser milê wan fermanberan giran ket yên ku şofêriya teksiyê dikin. Min kes teksiya xwe firoşim qet çi ne dê 30 40 wereqe xisaret bin. Me cerîme û min fikete he. Yani heke biryara jî da dirist e bi biryardan bes hêdî hêdî yanî ne ku rasen maaşê mirovî çêken maaş mirovî zêde ken ez wek muhafizê hikmetê me ev karê kirî ev teksa kirî ku par maaşê me têra me naketin. Eger ratib dirist ba ne mişkîle neba ev qerara hat ba dan çi mişkîle neba. Da bi ratibê xwe jî tin bes vigavkê ratib yê kêm e û piştî hingê jî meselen Çi çûlê dînî newî ratibî têra nagetin. Extê dua me xilas bidin xwe çi ser çû teksê dê çûlê teksê getin. Ez ê ji xwe bêjim ez pêşmergem ratibê min 628 hezar e 628 hezar belkî ez kirêdar im. Dê çax bûme serifî naserifî. Lazim e hikmet helekê bibînî bi vî tiştî ratibê muwazifî zêde ket ku îdara muwazifî pê bihêt gelek xweş qerar e gelek û gelek baş e. Xwedê me ez xwedê ji xwe bêjim ev emrê wê got çilo teqrîben pênc sal e 46 sal e. Heke ez ê mecbûr nebûm îdaran bi rotibê min hotba xwedê yek deqa bi tenê min teksî netojit. Li Duhokê 16,500 trombêlên teksî hene û hemî jî bi rêkên yasayî û bi îmza û morên hikûmetê hatine di nav bajêrî de. Lê di niha de hikûmeta herêmê haşayiyê li vê çendê diket û taze bîr li rêkxistina teksîya û kêmkirina jimara wan diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.